Çalışma, zengînbûn di helal dairesî de. Lê belê wextê got rabê mele bê Allahu Ekber nimêja sibehê Es-salatu xeyru minen newm li mêj cemaet bimînê. Sibe çino bê ummeta Muhammedin aleyhi salatu vesselam. Ekserê wan jî belkî li mêj jî nakin. Yani belkî hinek li mal li mêj dikin. Ama Xwedê emrê me kir wextê me lê azana sibehê dixwînê heft deriyê ezman vedibin. Heft deriyê ezman vedibê heta erşê Xwedê Teala. Cebraîl wê de azan didê. Melaiket nimêj dikin. Ama ser wê erdê Es-salatu xeyru minen nevm got me bigota Ed-dunya xeyru mines-sala iyadu billah. Sibe li cem Xwedê Teala Xwedê Teala vî hesabî bide me bide hesab dîtin. Li mêja sibehê û mexrib û eşa bê cemaet tehlikelî ye. Ferd û kîfaye ye. Di mezhebê Ehmedê kurê Hembel de ferz e. Di mezhebê Henefî de Sunnetî muekked e. Resûlê Ekrem di herbê dahî de Uhud, Bedir, Huneyn 20 nêzîka 20 kusur herb kiriye di temama de nimêja bi cemaet berneda. Xwedê Teala digote ya Muhammed sehabiya bike di sef wê yek bi ter niyeta xwe bînê qamekî bike wê herê herbê bike ê di werê li pey te qamekî bike heta tu nimêja xwe xelas bikî. Rebbil Alemîn negote di herbê de ye nimêja cemaet meke. Nimêja bi cemaet di herbê dahî de Xwedê Teala ji pêxember re ruhsat nedaye. Pekî sibe mê bêjem ji ummeta Muhammed in. Camî vala ne, cemaet vala ne. Ev ro bavê yekî nehate negot acaba zarwa min çilo bû. Tê camiyê, nayê camiyê, emir dînê wî, fetha wî tehê. Ev tev sual e, mesuliyet e. Ama wextê got tê kevê dunyayê, weka got Şahê Xizna got Qudise Sirru, dibêjê Şêx Ehmed Qudise Sirru. Gelek kamil bûne kafir ji muhibbetê zîb û zêrê dunyayê. Gelek kamil ewliyayê mezin ji dunyayê hez kirin iyadu billah çûne kufrê. Û gelek kafir bûne kamil ji terka muhibbetê dunyayê. Cemaet şert e. Werine cemaetê. Gund roja qiyametê li cem Xwedê mesûl e. Ferd û kîfaye ye. Ferd û kîfaye çi ye? Mirîk miriye, wextê ew mirî em ve neşêrin, em neşon, kefen nekin, em temam gunehkar in. Divê hinek ji me wî mirî bişon, wî mirî kefen bikin, li ser limêj bikin, tirbayî bikolin, daxin tirbê û ser asê bikin. Ne got temamê gund werê. Ferd û kîfaye bi mana ferzê bi hina ji dêst wera dibê. Ez rica dikim Xwedê Teala Azze we Cel go me û we û dê û bavê min û dê û bavê we û heçî ummeta Muhammed ehlê îmanê û kafirê ser rûyê erdê jî hîdayet bikî îmanê bikê nesîbê wana me ji cehennemê dûr bikê lê welleh cehennem zehwet e. Pêxember dibêje aleyhi selam yek kirasê cehennemê go bêna beriya erd û ezmê temamê kaînatê bimire. Agirê go agirê hifza xwe cehennemê dike ji bo xatirê xwe dê agirê go agire. Em dawa malê we nakin, dawa dunya we nakin, dawa siyaseta we nakin. Em berê we dine riya Xwedê Teala Azze we Cel. Ama bela Xwedê şahid be me got. Tiştê ku em zanin dibêjin. Em dixwazin hûn ehlê taetê bin, ehlê îbadetê bin, ehlê şeref bin, hûn qec bin, hûn hene cennetê, bibine welî. Em vê ji we re dixwazin. Ve Rabbuna ala kulli şeyin qadir. Lel Fatiha.